Ji bernameya Derdor dema we xweş temaşevanên hêja, rawestgeha me yê îro gundê Xerabê Kurê yê girêdayî Şemrexa Mêrdînê ye. Niha di vê demê de wextê quraftina reza û çêkirina dimsê û basiqê û her wekî din e. Me jî xwest ku em berê xwe bidin nav gund û nav reza û kar û barê ku vê demê tê kirin bînin ser ekranên we. Temaşevanên hêja niha em li nav rez in, em ê li vê derê pêvajoya qurafa tirî bînin ser ekranên we. Li vê derê kar dest pê dike heya ku êdî dibe dims û bastêq û tiştê din. Em ê niha berê xwe bidin Cem kesê ku tirî kom dikin, em ê mîkrofonê xwe dirêjî wa bikin ka wê di derbarê vê pêvajoyê de çi ji me re bibêjin. Merheba qewet be. Merheba ser çava sax be mel dûyî bavê te be. Ser çav neşin. Spas navê te bixêr? Navê min Newzet. Apê Newzet. Tu niha li vê derê çi dikê? Tu dikarî hinekî qala wê bikê ji me re? Wana min tirî biçinin û min tirî ca bibin bikin biesirînin û min bikin dims û min dimsê ca hezrê zetanê bikin. We kengî dest pê kir? Welayî heftak bûye. Hefteyekê hûn tirî diçinin? Erê em dikin diçin dikin dims. We heta niha çi çêkir? Heta niha me dim çêkir, me bastêx çêkir, me benî çêkir. Ji niha û şûn de hûn ê çi çêkin? Dîsa heman tişt e? Eynî deg ji nav e. Zêtir. Ê çi qas rezê we heye hûn? Rez gelek hene. Ji her kî 4-5 perçe me meviya me kiralamiş kirî mesele. Yani ne neyê we? Ne ji gundî me. Hûn ji ku derê ne? Em ji kura jêr in. Kura jêr. Kurdiya wê besî me. Were were were. Ê baş e ez dixwazim hinek hûn behsa zehmetiyê vî karî bikin, zehmetiyê wê hene, tune ne? Pir mesela em sê cara dajon. Erê û em dibirin. Û em 4-5 cara dermanê arîkî îlacê kurmik û mêşik em lê dixin. Û yanî tê zehmetî gelek heye. Kengî dest pê dike ev kar? Mesela karê wê ana em rewa bikeve em ê cot bikin. Bive têkeve meha adarê em ê bibirin. Di pê birînê re îja em ê mer bidin. Di pê merdanê îja re em ê bipêçin. Di pê pêçanê îja em ê îlaj bikin û îja em ê îlaj re heta îja bê xwarinê. Hûn hûn dest hûn kengî dest bi çêkirina yanî komkirina tirî dikin? Hesabê me yanî ê welatê me mehek payîz der e. Erê. Û bi yanî ê çîkî jî 13 Ekîm. Ê xwediyê vî we got me ev res kirê kiriye xwediyê vî rezî li ku derê ne ne li gund? Rezî ne li gund herhalde Diyarbekir Kalkûne nizanim. Ew ji xerabeyê kurê ne. Ne ji cem me ne yanî. Ew naçin û nayên herhalde. Çê dikin û yanî wek perê xwe hezir dixwazin yanî pêşin digirîn e. Ê hûn salê bi çi qasî kirê mesela wek vî perçeyê vî rezî we çi qas kirê daye? Ê wela me dora 5 milyara dayî wî. Erê. Ê hatina wî çi qas e ji bo we? Hatina wî hejî me quruşê me bû du quruşa baş. Û nebû qey nîv quruş ki me ser ke ew tewa me ew zêtir. Hûn zerar dikin yan na? Ê wela gerek em nekin. Gor esnafiyê gerek em nekin. Erê. Em ne esnaf bin em ê bikin. Ê baş e niha hûn dimsê û bastêqê wexta hûn çê dikin hûn difiroşin e? Difiroşin em difiroşin. Hûn kîloya dimsê yan jî kîloya bastêqê çi qas ye? Wela bastêqê dora 20 milyonî 15 wan der e. A dimsê 25 heta 30 35 der e. Li gor dezgê temîz e. Ê çawa dimsa vê derê tê nasîn yan wisa navdar e, xweş e? A Mêrdîn deng e dimsa Mêrdîn. Henî an çewrê di bilgê de dimsa Mêrdîn deng e. Hûn çawa çêdikin dimsê hûn çi dixin nav? Mesela tiştê ku tişta bibore tişta ku dimsa Mêrdînê xweş dike û navdar dike çi ye gelo? Balî axê ye. Eh ax axa wê ji ji rezar elelverşilî. Nexwe tema tirî vê ya diyar dike. Eh tavî tavî tema tirî diyar dike. Ê wexta hûn dimsê çê dikin hûn çi dixin nav de? Em ew jî meya wê heye. Ew jî her cî tune yî mesele. Divê toperal xeravê kurê heye, li avgewr heye, li hêtivan heye, di çewra me de ev bilga heye. Çi ye ew maya? Ew maya wê teht e. Ax em dikolin. Wadêk em esirînin. Ji em belkî em bikerîn em davîn kewdê. Ew dûr dûr de wekewê mayalamiş dike. Ew di nav de dimîne yan derdixin? Na suzmiş dike. Suzmiş dike dike sona dawî em derdixin. Tiştê bimîn jî em derdixin dirjînin. Di xwe ber binî dît. Ew qas ne wekî dî tiştek nakeve nav. A dimsê ev çika dimsê ev. Zetir tune. Ê baş e gelek spas maliya ve qewet be ji we. Dikim sağ be Hmedê baba. Qewet be ji te re. Xwedê ji we xêr hatine, ser çavan hatine. Nav xêrê de be gelek spas navê te bi xêr. Navê min Hesen Xwedê xêrê bade rehmet. Hevalê Hesen, qewet be ji te re û em dixwazin tu hinekî behsa kar marê xwe bikî. Ê wele karê me ewilî em em vana dibirin, em dayikê dipêçin, eva tirî girtiye em ê ca tirî jêkin, em ê ca dimskin, em ê bastêkin, em ê benîkin. Karê we heya çend roje maye niha? Karê me du roj sê roja maye. Îro heftak em ser in. E. Îro îro tam heft roje me ye em ser in. Îro roja heşta ye em ê biqedîn bi xêr û em ê xilas bin. Ê çawa îsal tirî baş girtibû yan na? Wele îsal pir baş bû. Yanî mala Xwedê ava îsal super bû. Ê baş e pir baş e. We çiqas bastêq û dims çêkir? Wele hema hegê Têra malê xwe em çêdikin. Nizanim em nafiroşin zaten zêde basêqê dimsa ma yê dimsê em difiroşin. Hûn dimsê çiqasê difiroşin? Wele kîlo 25 30 yê ew e. Dibêjin dimsa van de re xweş e rast e? Dimsa vira doxal giş. Yani Tirkiye qatqê me adet nav ê me tune ne giş. Yani bire bir organik yani. Hûn derman merman lê nakin ne wisa li rezan? Na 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 em çikî lê nakin em sadece em baxima wê dikin û xelas bidire. Ê niha hûn wek baxim hûn çi li mêwa dikin? Wela baxim em Em wextê em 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 dibirin em gijî îca mer didin. Tu zane em em dawîkê îca em em cot dikin. Û û di pêr em gijî em em dipêçin gişî. Zane em sê çar cota em lê dixinê. Zane Ew bibore ew pêçandina ku hûn dibêjin çi ye hûn çi dipêçin? Pêçandina wan mesela avana em wextê em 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 dibirin hevala îca ajviya wî em jî he amwa dikin em nayêne kî şivra pê mezin bibe şivra pê mezin dibe. Vana dibin salik ji bo salik dinê. Yani pêçandin E niha niha ew ke niha vekirî xuya dike paşê hûn divekin yan ji xwe re vedibe? Mesela avayê me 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 qut kirî lê lê jî aliya çûye. Tu zanî îca wextê ez ê viya qut bikim îca wê cî gidir bavê vana. Tu zanî. Her sal ji bo ku xwe nû bikin wisa dikin. Aynen ayn were ayn rast e. Wextê ku mesela salekê hûn hûn nebirin ew çi dibe sala din tirî dide? Ê sala din du usayê din vana Nagrin zêde. Mê mê özelliga xwe wenda dike yanî yanî heqeta xwe wenda dike ancak du sayê de paş bivok berî. Çi qas lê binêre ew qas jî tirî dide ne? Eh rast e valê ja. Eyn warê yanî îro ro em em vana çêkin çima ev ya zeyîf diye lê ê me wiyarî daha mestirin. Çünkü vira ne pir sağlam e. Vira axa wî ne pir sağlam e we verimlî ve hevkî verimsiz e. Yanî îca baxma wan jî em nekin çê nabin tirî. E çend rezê we hene li gund? Wela rezê me hema tu zanê bi pênc parça rezê me li vir de yî. Hûn çend mal in? Em çend mal in? Em jî şeş heft mal in. Apê me ne, birê min in, apê min dinê yê. Zanê. Têra we malbatê dike? Têra me bol dike em difiroşin jî. Ê baş e wê demê qewet bê ji were malê ava. Ava avatin û ser çavan hatine spas dikim ji we re. Temaşevanê hêja gera me li nava Reza didomê niha jî dayikeke şêrîn li cem me ye em ê mîkrofonê xwe dirêjî wê bikin ka ew ê çi ji me re bêje. Merheba ji te re. Ser çava. Ser û çavê te ne ji tu çawa yî? Baş im. Navê te bi xêr? Şerîfe. Dayika Şerîfe tu çend sal î? 80 sal, 81. 80 ê tu xuya nakî ew qasa, tu ciwantir xuya dikî. Maşallah ji te re bê nezer. Xwedê ji te razî be. Xwedê îmanê bi te de. Spas Malya ba. Baş em dixwazin hekî tu behsa karê xwe bike tu. Karê xwe em nav rizane, em tirî çinin, em dimsê çêdikin û em dikin dims, dikin bastîq. Îşê me ev e. Û bacana jê dikin. Çi jê dikin? Bacana. Bacana. Firingê erê em jê dikin, em îsoda jê dikin, em gûza jê dikin. Niha hûn îro tirî kom dikin, hûn ê piştî vê hûn ê çi bikin? Em ê bikin dims. Dims. E. We beriya îro jî çêkir dimsiyan we nû dest pê kir? Em çê dikin. Me çê kiriye. Ji kengî we dest pê kiriye? Vaye îro 78 ro. Çi qasî didome? Va va ne ma ret xelas bû. Ev yê dawî ye? Ya dawî tamam dibe. Ê we dims çêkir we bastiq çêkir wekî dî we çi çêkir? Me got min dims çêkir me bastiq mesela meserane. Tenê dims û bastiqê çêdikin? E. Sone xelas e. Îca tu tu zehmetiyê nakişînê? Tu ji te re giran nayê ev kar? Na na. Min xuşa ketim ez ketim hevkê zîf bûm. Ketim xetim xwestê çare xwestê me. Gelekî derbas bê tu niha baş î ne? Tu baş xwe dikî tu vayê tu hatiye nav reza. Min derbas kir. Baş e baş e. Derbas kir. Baş e em gelek spas dikim mala te ava. Te ava tir ser çava ratin. Ser çavê te ne şeqe be. Xwe xwe Xwedê westar bike. Xwedê me me mihafze bike Rebî. Temam û çû min ne bes. Temaşevanên hêja niha em li ciyê ku tirî lê tê esirandin in. Li vê derê tiriyê ku ji nav res hatiye komkirin li vê derê tê esirandin û paşê dibe dims û bastêq û her wekî din. Me got bila keda me jî di vî karî de hebe ez ê jî derkevim niha hinekî tirî biesirênim ji we re. Bêl temaşevanên hêja niha jî em hatin ser tifikê li vê derê dayik bastêqê çêdikin em ê mîkrofonê xwe dirêjî wa bikin ka di Ewkek çawa di pêvajoyek çawa de derbas dibe heya ku dibe bastêq. Merheba ji we re. Merheba ser çava. Navê te bi xêr? Navê min Hesîbe. Dayika Hesîbê. Tu dikarî hinekî behsa karê xwe bikê, we çi kir, we çawa kir, hûn çend saeta pê re man heya ku ha wisa bû? Walla belkî sê saeta em pêr dimînin. Em ê her neqlê em ê bînin şîra xwe bikelînin, em ê bikewidînin û em ê ji hev derxin, em ê bînin vê dira em ê bikelînin û em ê jî ervanê xwe pê dakin û saetkê jî em li hev dixin. Saetkê jî hema çi bigirin nîv saetê jî em çara digerînin. He. Niha niha we çi xist nav wê şîreyê de? Wê şîreyê me arvan xistî. Tenê arvan dikevê nav? Hewa arvan dikevê. Ji bo bastêqê ne wisa? Em tişt miştê zêde naxinî. E mesela ji bo ji bo satilek ewqas hûn çend kîlo arvan dixin nav de? E wela belkî yanî pênc şeş kîlo deş kîlo jî dikevê. Li gorî a mezin ve wekî 10 kîlo dikin. Li gor çavê xwe hûn ew dikin. Em gorî çavê xwe dixinî. Ê zehmetî vî karî çawa ne? Wela zehmetî pir zor e. Heya me re dixwe ew me re dixwe. Em wê dixwin ew me dixwe ne ne diyar e. Erê wele. Zehmetiya wê pir e. Niha gelek zehmetî têkşandin rast e me jî dît hinekî wisa me pêvajo şopand. Lê wexta ku hûn dixwin ez dibêm ew zehmetî giş ber çava diçe ne? Bîra me dere wê anika em zehmetî pir bî çaxa nayê ber çavê me re. Nayê ber çavê me rast e. Ê baş e hûn hûn tenê ji bo xwarina xwe çêdikin gelo yan ji bo firotinê jî çêdikin? Ji bo firotinê çênakin yanî em nikarin qeweta me tune ye kesk tune ye. Em çêdikin ji xwe zaro marokê xwe umîdîkî hebe em ya nasî dostikî hebe em herkênkî diwan ew. Ê baş e mala we ava. Ê ji xeynî bastêqê hûn çî di çêdikin? Em dimsê çêdikin. Bastêq û dims ew qas? Yekî hebe ji xwe benî jî çêdike yanî yekî karibe yanî qeweta wî hebe ardimiya wî hebe beniya ji xwe çêdikin. Hûn beniya ji çi çêdikin? Ji behîva çêdikin ji guza çêdikin? Wela em ji guza çêdikin ê behîva em pir hez nakin. Behîv ne xweştir in ma? Ê wela zanim. Ê baş e em gelek spas dikin qewet be ji te re. Rehmet dê bavê we be û destê we jî sax be xwedî îmanê bike. Xalo qewet be ji te re. Weş saxbe spas û xêratin. Nav xêrê de bi gelek spas. Em ê zêde dema te negirin ji bo ku karê te jî nîvco nemîne ema dixwazim ku pêşî piçekî xwe bide naskirin. Kerem ke. Navê min Hecî Zekî me. Ji xerabê kurê me balê navçeya Macî im. Macî da balê Mêrdînê. Em li Amedê sekin asil. Em tê vê diram ji bo ser mahsera tên vir. Em dimsa xwe çêdikin, basêqa xwe çêdikin. Ne de roja me bisekin me herin Diyarbekir cardin. Çend roja dewam dike ev kar? Wela kar balê rez e. Ê pir bi deh ro 15 ro dewam dike. Ê me dora heftakê dewam bike. Ê baş e. Niha tirî hûn piştî ku we tirî kom kir kî diesirînê tirî hûn bi xwe diesirîn? Em jî diesirîn û esarçiyê me jî hene. Bi peram çêdikin tabî ne bi xwe çêdikin kişî. Ê em karib em xwe çêdikin. Û Xalo wayê dibê esarcî ez im. Hûn pera didinê de? Na ew birê min ji xwe re çêkirî ma ji ber çê nekirî. Ha ew tenê ji xwe re çêkir. Erê wî ji xwe re çêkirî. Yê we hûn salê çi qas mesela bêjim ton ez bêjim çend çend ton tirî ew tê? Çê tune ne yê ton çê nem nem bikin. Dims ton ji bo tonkê en aşağı gere 50 dolim reze bikin ton çê bi yoksa 50 ton çê nabi dims. Wê demê hûn hûn tenê ji bo xwarina xwe çê dikin? Na nem difiroş ê zêde min difiroşin. Ê niha kîloya dimsê bi çi qasî tê firotin? Walla salî çi bi 30 50 bû îsal qala çelî çel û 50 dikin. Her tişt biha bû tebî li gor wê ew ê jî. Dolar zêde bû dimsê jî. Zêdebûna dolar û bandor li ser dimsê jî kirine. Erê erê. Ya tu çi dipirsê dibê dolar zêde bû. Ê me ji dimsa me dolar zêde bû. Xwe rez jî bi dolar re tê çandin û dims dolar re tê çêkirine. Tamam he. E baş e xalo gelek spas qewet be ji te re. Baş be sağ be spas. Belê temaşevanên hêja basek keliya û hat ewka dawiyê halê dawiyê niha jî li ser paça rijandine û ew ê li vê dê li ber tavê deynin. Ew ê rojekê li ber tavê bimîne û ziwa bibe paşê jî êdî ji ser wan kinca jê dikin û dikin qet û paşê dixwin. Merheba qewet be. Merheba bi xêr hatin. Ser nav xêrê de min gelek spas. Çawa ne? Saxbî gelek spas bi xêr hatin û bo bername we jî em ê ku alîkar bibin em ê gelek kêfxweş bibin. Wela hûn alîkar bin em ê jî kêfxweş bin. Me xwest ku em hinekî karê ku hûn li vê derê dikin derbarê wê de hinek sohbet bikin. Pêvajoya çêkirina dimsê hinekî behsa wê bikin ji me re û taybetmendiya dimsa Şemrexê çi ye? Gelek sax bin, spas û bi xêr hatinê dîsa. Em dibên di dîroka Kurd û Kurdistanê de rez û pes û bi taybet Şemrex, dimsa wê belî mîladê bi 2000 sal û virdetir e ji Artuqliya, Mervaniya û heta rojê me ji bavê me, bapîrê me hatine ev kî debara çiyayê. Em dibên rez xemla çiyayê me ne. Çiyayê me ne û ji bilî wê jî dims taybetiyek wê heye axa Şemrex e. Tevî fosfat e, mixabin gelek pirsgirêkên hikûmetê ku derketine û tahrîbata li Tabiatê doxayê kirin û çîkirine gelek res xera bûn û hîn jî xera dibin. Em mînak bidin derdorê fosfata Şemrexê nêvî mala li ber koçberkirinê ne û rezê wan de êdî ew bereketa berê tê nemanin, giş nexweşî dikevinê, em jêr dibên kufnik û çikiyê de ew veya jî ku Xweza hatine tarîbatkirin. Ji ber vê em jî dibên ji bo ku ekolojîka demokratîk civakekê bi nû em bi kar bînin, em li axa xwe vedigerin û em dixwazin vê çanda xwe him aborî û him jî çanda xwe li ser piya bihêlin. Dimsa Mazîdax taybet Şemrexê ku em bidin nasandin ji bilî wê Em dixwazin kooperatîf çêbibin. Biborin ha hewldanek heye ji bo kooperatîfbûnê? Tu hewldan tune ye. Hêviyê me ji civakê sivîl hene ku alîkar bin û festîvala bê çêkirin û dimsa Şemrexê bidin nasandin ku li dîroka dinyayê bela bûye, ji Basrayê bigire heta Selanîkê ku dimsa Şemrex bela dibe û taybetiya ku wê me got fosfat e, axa wê ye, ji bilî wê jî havênê ku axa spî em jêr dibêjin ew jî taybetîke wê heye ji çarnekarê Şemrexê û heta nêvê Dêrikê û Mêrdîn Pêk ve taybetiya wê a axê ye. Ez vê bivêjim û adetir em dibêjin ku hinek kes ji bo sextekariyê berjewendiyê xwe dimsa texlît derdixin û bi ser navê Şemrex de dimsa Şemrex tê firotin însan pir godar bin. Yek bi yek Kesêk ne nas bin, neceribînin û bi kar neynin. Hêviya me heye ji bilî ji bilî rehetiyê tiyê zêdetir kansorojenên û glîkozin dimsê piyasê kes pê baweriya xwe neyne. Em dibêjin dimsa şemrex ji sîrozê, ji dil, ji bêxûnbûniyê û Gelek nexweşa jî bijîşk tavsiye dikin dibê ku hûn gerek dimsê vexwin. Taybetmendiya wî ji bo tenduristiya însan gelek balkêş e. Merheba. Baş e xalo em ê çawa dimsa Şemrexê û dimsê ku te got texlîtê wê ne ji hevdu nas bikin? Cudakirina naskirinê pir zehmet e. Her kes dibê dimsa Şemrex bes ê ne kesê nas bin û baweriya xwe pê neynin, danûstinê pê nekin ji bo tenduristiya wan zêdetir kansorojen in nexweşiyê pê çêdikin. Û li piyaseyê jî gelek erzan e, 5 milyon, 10 milyon, 15 milyon şiyar bin her kesê me Pê nexapin nebêjin dimsa Şemrex. Ê baş e xalo gelek spas ji bo va hişyariyê we û van agahiyê ku bi me re parve bikirin qewet be ji we. Berê temaşevanên hêja niha jî em li gel Xalê Kemal in. Em ê mîkrofonê xwe dirêjî wî bikin ka ew ê di derbarê gundê xwe de çi agahiya bidê me. Merheba xalo. Merheba ser çavê min. Tu çawa yî baş î? Çok şükür sax bin rehmet lê bavê we be. Yê te jî gelek spas. Xalo em dixwazin ku tu hinekî behsa gund bikê. Ev gund çend sal e heye, ji kengî ve heye, çend mal in û çi taybetmendî vî gundî heye hinekî tu qala gund bike ji me re. Gundê me yê kevn. Ev ne gundê me ye. Gundê kevn ku der e? Vay ha doa bifitili gundê me kevn gundê xerabe ye ana hikûmetê şewitand. Kengî şewitandin? Di 93 de. Eh 93 de gundê me şewitî û em jê rabûn em salkê çûn Diyarbekir man. Xaniyê me li Diyarbekir hebû em salkê tê man. Me nerî tu îşê me li Diyarbekir tune û yardima me nabe, îdara me nabe. Em rabûn zarokê xwe meşandin Stenbol û em jî vegeriyan bira gundê me bû, erdê me bû. Em hatin me ji xwe re xanî lê kir û û bi Xwedê ji wir de û vir de em vay li vir in. Nihana xwe li gundê kevin yanî ciyê berê yê ku beriya ku bişewitê li wê dirê kes tune ye. Na, kes tune. Ev gund yanî çend mal piştre vegeriyan dîsa? Ma hatin vir neçûne gund. Ma li vir in heft heşt mal. Berê gundê berê yê ku hat şewitandin çend mal bû? 40 mal bû. 40 mal. He. Û jê pê bi Tirkî çûn û pê bi dehîdî xelk venegeriyan. Demek îdareyê wan çêtir bû ji gund. Venegeriyan gund. Yê ku vedigerin ser erdê xwe û dîsa diçin hene ama ne wisa? He, tên rezê xwe çêdikin, milkê xwe çêdikin û derin bajarê xwe roja ku wexta mehserê wan anha wek îro wey giş hatine ji xwe li ser mehserê xwe ji xwe Malê xwe çê dikin, tiriyê xwe û dimsa xwe çê dikin û herin. Ê tu tenê li vê derê dimînî yan zarok li cem te hene? Zarok li cem min tune in. Ez û pîrê ne. Ê hûn dikarin debara xwe bikin li xwe meyzê? Debara me bol e, feqet em nikarin kar bikin deydî. Erê ji bo kar dibêjim ji xwe hûn dikarin kar marê xwe bikin. Şükür milkê min nêzîka 200 dolum erd destê min de heye, 1000 dar rez destê min de heye. Heya anha jî îsal jî ez çê dikim. Yanî anha jî Vaya anha me em ê ser mehserê me çêkirine. Feqet wala gelan sene belkî em nikaribin çêkin jî. Way em derin em ê dî ber mirinê derin. Nana Xwedê emrekî dirêj û tendurist bide. İnşallah inşallah. Wexta ku wisa hûn dest bi qurafa tirî dikin û ser mehserê wa wê demê zarok te ne alîkariya te yan na? Min e vay eveya bûka min e wayatiyê. Ew jî lawê wê ye. Lawê wê li Qiziltepe ye. Mala wî, ew jî li Stenbolê. A tî wê alî min bikin, alî min. Hema me me du pe du parî jî me dan bi deman. Yanî me firotin di di mêwê de. Eh. Feqet vê mayî jî wê alî min çê bikin û û wê çê bikin û para xwe her ki bibin û herin û herin. Eh. Bi qasî xwarina xwe hûn çê dikin ne wisa? Yanî ji bo firotandinê hûn çê nakin? Zêdeyî can. Can me me yek da bi deman da bi heşt milyara. Û me yek jî kirî dibim ew jî wa hîn li malê me nefirotî. Ew jî 400-500 kîlo hebû. Û viyê anha mayî jî em em ê anha biçinin em ê car din bikin dims em ê zarokê xwe bikin bastêq em ê bikin tişmiştî wilo û wî bibin û herin. Ê baş e xalo gelek spas mala te ava ji bo sohbeta te. Ava têr sax bî teşekkür. Hedê merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser û çavê te ne ji navê te bi xêr? Melîhe Hecî Melîhe. Tu hecî yî jî? Erê bavo em hecî ne jî. Ê Xwedê qebûl bike. Tu kengî çû hecê? Ez emrê quza xwe de çûme. Mîna. Fatma Mîna. Kê kê tu birî tu diya diya xwe bavê xwe re çûyî te çi çawa çêbû çûyîna te? Ez û zilamê xwe çûne. Tu dibê di emrê wê de bûm ez çûme. Ya xwe. Nana ab nî biçûkan ya min ev sekin ala. Ka bise te ez xistim şoqê. Got seka emrî biçûk te li wê der wate rismî kişand. Ê tamam baş e. Îca dixwazim hinekî tu behsa xwe bikê, tu çi dikê, tu bi çi re mijûlî ev zarokê derdora te hemû neviyê te ne gelo? Ne ne ê min yani her kil malê xwe ne ji xwe. Na na neviyê te ne. A ê min in ê min ê min. Ê Xwedê wa zêde bikê. Xwedê ji te razî be rehme li dê bavê we be. Gî ji li vî gundî rûdin yan ji derve hatine? Na welleh em ji Diyarbekir tên. Em ji. Tu bi xwe jî ne li vê derê dimînê? Xwe ne li vir in. Va îro hefta kem hatine vir. Hûn jî hatine ser rez meza? Eh, em hatine ser reza avî û erdê me, çikê me, em tên vê dera bi ser em tên heftê rokê tên navê ji xwe derin dibin û derin. Hûn heftê rojekê tên wekî dî li bajêr in? Eh, em heftê rokê li bajêr in ji xwe re. Ê baş e niha we kar marê reza û kûrikê xelas kir yan na? Na na hîn me dest nedayî, hîn em ê bikin. Îro wan me çetirî aniye hatiye me got em ê sibê bikin pelûl. Em ê çêkin. Ê baş e qewet bi ji we re û wekî dî ji xeynî tirî hûn çi dikin, hûn tiştekî di diçênin li vir ya na? Em wele pirêze ne, em ebek tene davin vê dera, ema nifqa jê tê. Em çi bikin mamê. Ê baş e em gelek spas dikim mala te ava min di xweşiyê de. Avêt. Xwedê ser razî be rehmet dê bavê we be. Xalo merheba ji te re. Merheba serçavê. Serçav ne ji navê te bi xêr? Ebdulkerîm. Xalê Ebdulkerîm em dixwazin tu hinekî behsa gundê xwe behsa jiyana xwe bikê. Jiyana me gundê me hat şewitandin. Ketin bajara êk çûn Îstanbul êk li çûn Diyarbekir her kê bi jî kî çûn. Tu bi ku de çûyî? Ez jî çûm Diyarbekirê û em tên payîzî tên vê dira ji bo mahsereyê xwe. Hûn bi temamî li gund namînin? Na, em îdaretin tên vira. Ji bo şoxlê xwe, karê xwe em tên vira. Wextê serma çêdibe em derin mala xwe. Ê wê demê tenê li vî gundî wisa hûn bi rez re eleqedar bin yan hûn reza diçênin û. Yanî hindik em ji xwe re pê re reşmê wextê me derbas dibe. Yanî li gor ku hûn li bajêr in hûn wekî din çandiniyê nakin naxwe. Çandiniya me hindik e, erdê me hindik e. Erkê 10 dolmê, 5 dolmê, 15 dolmê, 20 dolmê. Yanî geşîn pê nabe. Malesef gedeyê me hene ji xwe li Diyarbekirê karê xelkê dikin, şolê xelkê dikin, rêjberiya xelkê dikin. Ê zengîna dikin, feqîr jî ez dilmîş dibin. Ew payîzî em tên vê dira Hinkî firingî ye ji bo xwarina xwe, ji bo jiyana xwe, ji bo çîka xwe pê re raşmîş dibin. Ew jî ez nikarim bişoxlim diye. Ê mecbûrî em tê bira hema ji ya geşma me. Ê kar barê te yê gund kî dike? Ê gund pîreka min dike ez nikarim bikim ji bo te halê min diye ez nikarim. Ê çi bû ji lingê te? Nigê min şekir lê xistî. Şekir lê xistî nigê min. Pir derbasî bê. Sax be. Ê baş e xalo gelek spas mala te ava. Teşekkür dikim sax be xwedî malê bi te be. Temaşevanê jan niha jî me berê xwe da nava gund em hatin rasta da hevalekê hatin li ser tenûrê nan çêdikê merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser û çav ne ji navê te bi xêr? Cemîle. Hevala Cemîlê tu niha nan çêdikê li vê derê giş gund li ser reza bûn. Tu li ser rez ez jî hatim nan ji wan çêkim. Îro tu îro kebaniya wa yî. Her nişkî dikin. Ew tirî diçinin rez çî dikin ez jî hatim nan çêkim. Ê baş e qewete be ji were. Wekî dî hûn çi dikin çawa diçin rojê we li gund? Ka ev hundir temîz kin, bastîq, dims, nan, der nav rez. Niha hûn çend roja ev kar berdewam dike karê ser reza û kûrikê wan? Wala pazdekî dewam dike. Tu jî qet diçe yan na? Arada derim. Derim nav rez. Wa kar marê ku tê çêkirin tu jî dizanê naxwe. Erê. Ê baş e gelek spas em wê demê zêde te nekin dananê te neşewitê em hinekî temaşe bikin. Çêbiye. Dayê merheba ji te re qewet be. Merheba ser çavê min qewet xweş be rehmel dê bavê we be Xwedê îmanê bi we de rehmel dê bavê we be Xwedê rehetî. Gelek spas mala te ava Xwedê îmanê bi te jî bide navê te çi ye? Siltan. Dayika Siltan ev pelê çi ne tu pê piraxa çê dikî? Ev pelê bin erdkan e û em diçînin nav aviya em av. Ha hûn diçênin ne wisa ne xwezayî çê nabin? Na em diçînin û em îja em anaka çiqas dikin sarme em dixwin. Ê ji xeynî van pelê wa tiştekî dî bi wan ve heye fêkiyek wa tiştek wa heye yan na? Na na ha hew hew pel in erê serê wan çê dibin. Ew serê wan hûn çi dikin jê? Serê wan em dixwin, dikelînin, em dixwin. Spîn dibin, bin erdika û xesar dibin, em wan dikelînin, em dixwin. Em dixwin. Hûn wan dikin xwarin û pelê wan jî dikin pirax. Pelê wan jî dikin ser me, em dixwin. E wele erê îcarê. Ê baş e, wekî dî, wekî dî tu çi dikê, bi çi re mijûlî? Ê ma ka em bi çi mijûl in? Zemanê xwe de em bi dinyayê mijûl dibûn. Ana em yextiyar in, dê îş bi me nabe, em ê bi çi mijûl bibin? Helbet niha tu aniha jî tiştekî dikê. No wele tiştekî jî nakim, ez rûniştî me wele ez ana ka li vir ve jina birê min nexweş e, ez mixşê xistixurê mixreka wan dikim. Ez derim cem mala xwe tişkî jî nakim. Ha tu ne li vê dirê, tu mêvandarî hatiye vir. Ez Stenbol im ema. Tu Stenbolê, ku dera Stenbolê dijî? Ez li mehela Yuzil im. Yuzil. Ev çend sal e tu li wê derê yî? Ev du sal em li wir in. Çima we bi biryar da hûn biçin Stenbolê hûn dev ji gund berdin? Malê me tune bû, îdara me nedibû. Lawkê me yekî tenê bû, mesela kufletî wî çêbû, zarokê wî çêbûn, îdare nedikir. Got belkî zarokê min jî ji min bûr bi min re îdare bikin, bi min re yardim bikin, îş mîşk bikin, em ji xwe re îdara xwe bikin yanî. Em loma em çûn wê derê îja ka. Ê niha sebra te tê li wê derê, mesela te jiyana xwe li gund derbas kiriye, tu piştî vê emrî tu çûyî bajarekî ku wisa qerebalix e û bêhna mirov tê de teng dibe, tu çi dikê li wê derê? Welleh ez wek te werîs têxê qirka min û min bifetisînî hingî ez wer aciz im. Yanî bi vê yextiyariya ne ji wê aciziya min bûna ne sebra min bixetana ez nedihatim vê derê yanî. Hingî ku ez aciz im hema ez dixwazim ez bêm gund û ez dixwazim ez li gund bim a dixwazim ez bi şev bi roj hema ez bi xewniya xwe de jî Ez li gund im ha. Yanî hingî ez aciz dibim. Ez ê min emrê xwe li gund derbas kiriye. Min di karê gunda de derbas kiriye. Ya min îxtiyar in dey de. Sebra me bajarê xerîb nayê ê em mecbûrî em çûn ê ka ez jî tenê nikarim rûnêm. Ez ba zarokê xwe me ana ka ez tenê nikarim sixra xwe bikim yanî xizmeta xwe bikim ez nikarim li gund rûnêm ha. Yana ez ê li gund rûnişta ma min ê xizmeta xwe bikirana ê tişkî min li gund tune ye ez ê çi bikim ez û ez nikarim tişkî çêkim jî. Wele zehmet e ji bo te piştî vî emrî gundek wisa xweş nava şînkayiyê de li ser axê û tu dev jê berdê tu biçe Stenbolê. Ez pir pir aciz im pir yanî ez ez difetisim ez dimirim heya êvarî karê min giriye ez bêm ez li gund mezin bûm ez li gund yaşamiş bûm heqa sal Emrê min gund çû karê gunda de, îşê gunda de û ewa gunda xweş e yanî gera gunda, tevgera gunda, îşê gunda xweş e. Ê bajar heya êvarî zindir de û hema wek merid hefsê de be yanî sebra min nayê ka ez mecbûr im ez ka çi. Ê tam li wan derayê ca kurmanc hene li derdora te yan kesê nas hene tu sebra xwe bi wan tînê ya? Hûû pir in pir in pir gundê me kompîle sed mal 120 malê gundê me ew tev ema di wê mihelê de ne. Ê na xwe we Dêrgûs biriye Stenbolê. Erê me nemane wî gor gor me gorê yextiyar mextiyarê wek min mane. Ê ku ê ku Stenbol bi wan nabe. Ew jî li me wer mane. Werî yanî em tev di Stenbolê na. Ê baş e qe nebê na xwe tu tenêtiyê najî. Zarokê min li wir in, du keçikê min li wir in, sê heblawkê min li wir in. Ez sebra min bi wan tê, tornê min çêbûne, di mala tê min zarokê wan hene, malê me pir in li wir, em ji xwe bîna xwe bi wan derdixin. Bi xêra wan em ji xwe re hevkî îdare dikin, ewelen ka em çav bikin wanê. Ê baş e ya dê em gelek spas dikin mala te ava ji bo sohbeta te ye xweş. Min ser serê min û hûn hûn ser çavê min hatin ser serê min hatin û û em rehetiya we dixwazin em saxitiya we dixwazin em silametiya Xwedê xêrê dixwazin em înşellah Xwedê Teala li her kesî bê rehmê û qapiyê xêrê li her kesî veke û li we jî û em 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 xweşiya we bivînin înşellah. Gelek spas bi hev re em xweşiyê bibînin em ê bibînin hindik vayê. Amîn amîn înşellah em ê bibînin. Belê temaşevanên hêjan niha em li Xerabê Kurê yanî gundê Kevin ciyê gundiyê Kevin in ciyê ku di sala 93an de. hatibû şewitandin. Weke bi hezara gundê ku li Kurdistanê hat şewitandin, ev gund jî di 93 de hat şewitandin û şêniyê gund hemû neçarî koçberiyê kirin. Niha em me xwest ku em hinekî li ciyê gundiyê berê bigerin û dîmenê gund bînin ser ekranên we. Ji xwe tiştek nemaye, tenê çend kevirê li ser hevdû mane. Em ê pevre hinekî bigerin nava gund. Temaşevanên hêja bernameya me ya li gundê Xerabê Kurê li vê derê bi dawî bû. Bi hêviya ku we jî demeke xweş li hember ekranên xwe bi me re derbas kiribê. Heya bernameyekê di min di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.